Ez ê behsa meseleyeke din bikim, gelekî girîng e. Van rojan wêneyê sûretê girtiyekî zindanên Sûriyê di sosyal medya de gelekî belav bûye, deng daye. Xortekî ji ber îşkenceya di zindanê de zakîreya xwe wenda kiriye. Tiştek nayê bîra wî. Sala 2014 welatiyekî ji Rojavayê Kurdistanê bi navê Mistefa Mihemed Hemê ku li Humsê li ser Xerazê Hefarê kar dikir, li ser cihekî kontrolê yê îstîxbarata Sûriyê hatibû girtin wê demê 2014. Ji wê demê ve malbata wî tiştekî li ser dizane. Lê piştî heft salan wêneyê wî li ser sosyal medya belav bû. Lê wî xortî zakireya xwe wenda kiriye. Ne zane kî ye, ne zane ji ku ye, ne xwediyên xwe nas dike, ne zane çi hatiye serê wî û çi kiriye. Girtiyekî Humsê ku ji zindana Sêdnaya derdikeve, Mistefa yanî wî xortê Kurd bi xwe re dibe. Wî jî berdidin ji ber ku ew welatiyê Humsî wî bi xwe re dibe Humsê. Niha li mala wî Humsî dimîne. Niha piştî belavbûna wêneyê wî ev wêne ye. Malbata wî ji Kobanê ye hatiye naskirin. Dibê malbat dibêje navê wî Mistefa Mihemed Hemo ye yani evê ku hûn Hemê evê ku hûn sûretê de di ekranê de dibînin. Du zarokên wî hene yek ji wan 9 salî ye yek 12 salî ye. Dema ku Mistefa hatiye girtin zarokên wî biçûk bûne. Niha dî ew mezin bûne û dizanin çi hatiye serê bavê wan. Pismamê Mistefa Hemê, Kendal Îsa Hemê ji Silêmanî bi min re ye. Kendal merhaba bi xêr hatî. Ev çend roj in, Kendal ev çend roj in ev sûreta belav dibe. Hinekan gotin ji Dêrîkê ye, hinekan gotin ji Amûdê ye, hinekan gotin ji Helebe. Tu dibêjî ev pismamê min e, Mistefa pismamê min e. Tu dikarî îspat bikî ev pismamê te ye û û hinekî behsa wî bikî ev li ku derê ye niha, li mala kê ye, kengî hatiye berdan, çawa hatiye berdan? Dem baş dil bixwin. Baş. Vallahi dil bixwin va pismamê me 2014 de ji hate girtin. Ser xerazê dişî te got. Ew ji bo heft sal ne winda ye yanî em bê ser ve ehdasa me Kobanê de ser de çê bû di mehan berî ehdasa me Kobanê de. Erê. Ser de milet margo çû Tirkê keş û pê neket yanî me xeber xwe hena zate jê tune. Xweşte bû di ronem ser sefhê Facebookon dibînin yanî me nas kirê hewa pismamê me Mistefa Hemo ye. Ev suret suretê ku niha em dibînin di di televîzyonê de hinekan gotin ji Dêrîkê ye Kendal. Tu çawa dikarî ji min re suretekî wî din heye yanî tiştekî wî hebe ku tu ji min re yanî ez bibînim bi rastî ev we çawa nas kir we ji cihê wî de suretê wî de nas kir yan ji çi? Lolên dil bixwe mîna gotî eme mezin bû çû yan eme nêçik bû yan mîna gotî êmê mezin ji me robanê giyan kir va sureta bû disê rone yan giyan got Mistefa Hemo ye em bê ji gundê Çixurê. Ew jî em ser sebhê me reîsê em bê milet bela kirê em nizo li mala kê ye. Me got em dengê xwe bidin rûdo. Ev 100% kenda na ev pismamê te ye ev Mistefa ye ne? 100% Mistefa ye. Baş e we miha kesekî we li Humsê tune we kesek neşanda Humsê ji bo ku pêkevê kal ku dimîne? La wala dil bixwin te welê me Sûriyê zanî ji tonê em bê meselen ixtiyarê me ixtiyara nikane herin bîna gotî gencî bînê me yî sevî eskerî em newêrin herin. Zor te welê me Sûriyê zanî çawa ye. Aha. Ê hûnê çawa hûnê çi bikin niha? Ê wala dil bixwin me ji te me got em qina rûdoro şûrê bike bîna gotî em reqemê me ser bela ke ko li cem kê tê dîn meselen li kê derê belkî bîna ser telefonê me re xeberdar bidin. Telefona kê tu bêjî ji bo ku bi we re bikevin têkilî Telefonek heye mesela kesek tu niha dikarî bêjî di televîzyonê de. Eger telefonek hebe ji bo kesekî zanibû were bikeve têkiliyê. Wala direva em ko reqemek te dimîne gotî reqema mala wan e. Bide bêje niha belkî kes bibîne. Eger reqem di bîra te de heye bêje. 0751 Bêje bêje. 0751 132 34 27. Bira ser vê reqemê bare bikevin pêwendiyê. Qet dema ku di hepsê de bû, Mistefa di hepsê de bû, qet ti danûstandina we bi wî re çêbû yan na? Na wala dil bixwin xebera me jê tune işte min neqe ji te re got ixtiyarê me ixtiyar niko biçona hemû ser xerazê argo dişuxulî li seytarê hate girtin ew hevalek xwe bûn. Ama we zanibû we zanibû li hepsê de girtiye? Erê erê seytarê em bê li hate Ha baş e. Ew qut bû, înternet qut bû. Aha. Ev ew Mistefa ye, Mistefa Hemê ku di 2014 de li Humsê hatibû girtin. Piştre yekî Humsî ji zindanê derketiye. Ev Mistefa jî bi wî re ji zindanê berdane, niha li Humsê dimîne. Bê ji ber ku zakîra xwe wenda kiriye, nizanê kî ye, navê wî çi ye, kurê kê ye, ji ku derê ye. Lê Kendal Îsa Hemê dibêje Mistefa pismamê me ye, dema ku hatibû girtin jî em ne zarok bûn, mezin bûn û reqemeke telefonê jî da kesekî ku li Humsê li me gudarî bike yanî Humsê ji ber ku yanî zû zû dibê em nikarin biçin Humsê û bên û zehmet e ji wan re gudarî bike bi wan re ji mal bi malbatê re bikeve pêwendiyê û ji bo ku belkî bikaribin kurê xwe vegerînin. Mala Mistefa Nahal aîla wî li ku derê ye? Zarokên wî, dayika wî, bav li ku derê ne Kendal? Dilbixwe ew ne li Tirkê ne. Ha, zarokê wî jî li Tirkê ne? Em bê ew Ha? Zarokê wî li Tirkê ne? Zarokê wan ji Tirkê ne, em bê cem bavê Mistefa ne. Û birokê xwe li Sûriyê ye, zatê ew sê bira ne. Birokê xwe li Tirkê û bavê xwe, birokê xwe jî li Sûriyê li Kobanê. Baş e çavê we ronî bê Kendal dîsa we bi kêmanî mesela we kurê xwe dît pismamê te ye. Dayika wî sax e? Erê dêke xwe îsa qedir bixwe. Ê baş e. Hêvî dikim hinek bikaribin bi we re bikevin têkiliyê xwe bigihînin wî Mistefa vegerînin mal yanî bi serê xwe bi rastî dramayeke zakîre kesek qet bi we re neaxifî yan jî hûn bi kesî re neaxifîn telefonek tiştek. Dil bixwe te ser va sebxana belav kirin em bê em çi xwasa me muhawele kir me got me re deng bikin kesî ti cewab neda me zate bû sêrana. Baş e niha edî me belav kir ez bawer dikim edî wê hinek bare bikevin têkiliyê xêrxwaz gelek hene bi xwe ew ê Humsî jî wî jî yanî ew ê ku pismamê te li wê malê li mala wan dimîne li Humsê wî jî tiştek belav kiribû gotibû xwedî wî kî ne bira bi me re bikevin pêwendiyê gelekî spas Kendal Îsa Hemê ji Silêmaniyê bi min re bûye.